Desteya Jîngehê ya Kantona Firatê semada fîrmî Kombost li ser hin cureyên darên fêkî yên li Parka Şehîd Dîcle a li bajarê Kobanê ceribandiye. Armanca vê projeyê naskirina kalîteya semada fîrmî Kombost, belavkirina çanda semadê û zêdekirina berhemên fêkî li herêmê ye. Endezyara projeyê Nisrîn Hebeş Ker'o tekez kiriye ku ev cureyê semadê tu zerarê nade ax û daran lê belê sûdeke mezin dide wan. Ev projeya em bên ji kurmên axê çêdibe, cureyên xwe taybet hene. Em va kurma tînin dixin nav mixelefata heywaniyê di xizmet dikin. Û piştre em bê çima xelefetê nebenca me heye em didinê kê û destpêkê em bên me li ser me projeya xwe dawiya 2023 de dest pê kir. Destpêka projeyê em li ser pirbûna kurman me bi kar dikir heta piştî demekê Ku em gihîştine armancê xwe, me hîda dest bi berhemên vê ew ê vê projeyê kir.